Fîdan Mihemed û em her û dayikê daştiyê ne. Em dikê wekê wîtî hurmetê ne. Em dixwazin vê hîsarê ser me rakin. Em di çadira de ne. Em vê mazûtê ne. Em vê arê ne. Em vê xwarê ne. Wekê wîtî em guçber bûne. Kezebê me şewitiye. Mila wekê wîtî kezebê kesî neşewitê. Em dixwazin kezebê kesî neşewitê. Wekê wîtî mila vê hîsarê mila ser me rakin. Em kirin kirine çemberê, em kirine hîsarê. Ma vê hîsarê xêr ser me re nakin. Berê em di hîsarê de ne. Berê wekewtî em guçber bûne. Berê malê me xerab bûne. Berê wekewtî kezebê me şewitiye. Mila kezebê me neşewitê. Mila kezebê kesî neşewitê. Em di hava di çadira de ne. Em di wekte çûl beriya ne. Mila vê hîsarê, mila dijmin ser me rakê. Mila dilî kê me wekewtî dişewitê. Mila vê hîsarê ser me rakê. Em di wekewtî guçber ne. Kezebê me şewitiye. Malê me xerab bûne û em guçber bûne. Em di çadira de ne. Mila vê hîsarê ser me rakin. Mazûtê berdin, xwarinê berdin. Mila vî şerî biskinê, vê şera biskinê. Em ne bi şer re ne. Mila şer biskinê. Dayikê aştiyê jî dilbiêş in, dayikê şehîdan e jî. Em wek em dibên, em dayik in, me pir êş kişand. Em ji Efrînê derketin, em ketine çadira. Em di çadira de zarokên me em dibin toxtora derman tune. Em derin mazot tune, em derin gaz tune, em derin tişt tune. Em dibên bila dinê alem çavê xwe ji me re veke. Xêr e çavê xwe ji me re girtîne. Sebeb çi ye? Hev zimanê me Xwedê dayî. Hev zimanê me Xwedê dayî. Kanê zimanê me biskinînin. Ke enî em dayîk, em dayîk em ê herin xwe sînorê Tirka de bifecirînin, em bi ti carî venagerin. Em li xwe venagerin. Bila dinê alem li me binirê em li xwe venagerin jin de em koletiyê qebûl nakin. Em gî bi hev re ne. Em dibên em yekbûnê dixwazin. Em wek hevî dixwazin. Em mentîqa Şehebe kî dibê mentîqa Sûrê ku derê dibê bila bibê em wek hevî dixwazin. Em dibên em gî bi hev re. Em dibên gi vê îsanê di me gi bila vê bara ser me re bê. Dewletê Ewropê bila dewletê Ewropê gî tevayî binirê. Rûsya, Emîrka, Almanya çi til dewlet dibê bila li me binirê. Bes e. Bes e vê êrişa, bes e vê guçberiya, bes e vê şera. Erdogan bila biskinê, bila teherê xwe biskinînê, bila vî miletî vegerinê, bila vî miletî vegerin ci arê xwe. Bes e, bes e, bes e, bes e. Em dibên hember alemê vê şerê tê ser me, Rojava ji Efrînê de heta Serîkaniyê em dewleta navnetewî şermezar dikin, çima li ser me bêdeng mane. Em jî dibên zanin wextê vê deng dibînin em wek miletê Kurd rojhilata navîn em dibên hew jî destê xwe şirîkê xwe destê xwe di vê şerî de hene. Çima vê deng mane? Lijne Hiqûqil Însan, parastinê mafê merovan, ma çima bi kîmawî, bi sîlehê herî giran, teknîkê herî giran bi ser Rojava de tên, ser medeniya de tên. Ma li dinê Pisîkî wan were kuştin mehkema çêdikin. Haqa medenî me tên kuştin, qirkirin, talankirin. Em jî wek dayikê şehîda banga me ji raya giştî destê xwe di vê biyerê kin, di vî şerî kin biskinînin. Bi Erdogan re bên biskine. Çima? Yanî jê re okê kirine. Okê nekirabûn ser me de nedihatin ser Rojava de. Dest dewleta navnetewî jî tê de hene. Em jî wek Sûriyê, em welatên Sûriyê ne, em hinek ji parçeyek ji Sûriyê ne. Banga me ji nîzamê heye, destê xwe neke destê dewletê xelkê. Em Sûriyekî demokrat, Sûriyekî pak, Sûriyekî durist li hember.